Xweşiktirîn cîh bo dîtina rojhilatin û rojavabûnê ye Çiyayê Nemrûdê. Li gel muzîkeke hestiyar di şûnwareke ku dîroka wê vedigere, şaristana Komagene li Çiyayê Nemrûdê ser bi parêzgeha Semsûrê ya Bakurê Kurdistanê bi hezaran geştyar serdana peyker û girên dewasa kirin. Tê texmînkirin ku di nav girê Nemrûdê de gora Şah Antiochos heye. Geştyarên tên vê derê bi taybet ji van peykerên dewasa û temaşekirina hilatina rojê û rojavabûnê kêfxweş dibin. Li lûtkeya Çiyayê Nemrûdê hem gir hem jî peykerên dewasa ku firehiya wan 150 metre û bilindahiya wan jî 50 metre hene ku bala geştyaran dikişînin. Piştî pandemiyê hejmara geştyaran bo vê derê zêde bûye. Em çaverê dikin îsal bi giştî nêzîkî 150,000 geştyar serdana Çiyayê Nemrûdê bikin. Çiyayê Nemrûd ku wek devera Parka Nîştîmanî hatiye parastin û ji xeynî peykerên bêwêne di lîsteya mîratên cîhanî ya UNESCO'yê de cîh digire û bi bilindbûna 2150 metre wek xweşiktirîn cîh bo dîtina rojhilatin û rojavabûn tê naskirin.